Dem baş guhdarên hêja, îro em derbazî waneya pêncemîn ji kanala Mamoste ya li ser YouTubeê dibin. Di waneya me yê îro de em ê li ser veqetandekên nebinavkirî bisekinin. Wek ku hûn dizanin ev waneya pêncê ye ku em hîne li ser pênasekirina hêmanên hevokê ne. Di demê pêş de em ê herin ser sazkirina hevokê lê heya niha jî em negihiştine sazkirina hevoka zimanê kurdî. Li benda me bin. Niha jî em derbasî waneya pêncemîn veqetandekên nebinavkirî dibin. Veqetandekên nebinavkirî bi sê cure qirtaf pêk tên. A yekê eke, ekî, ine. Eke ji bo yek jimar mê, ekî ji bo yek jimar nêr, ine ji bo pir jimar. Teşeya veqetandekên nebinavkirî teşeya yekemîn. Teşeya yekemîn navdêr veqetandek navdêr. Teşeya yekemîn qertafa veqetandekê dikeve navbera di navdêran. Navdêr veqetandek navdêr. Mînak, keç Zîlan. Dema ku keç veqetandekê digire, veqetandeka ne bi navkirî, dibe keçeke Zîlanê. A. Keçeke Zîlanê, keç a Zîlanê ye lê em nizanin Kijan e? Kijan keç e? Ya biçûk e ya mezin e? Em nizanin. Tenê em dizanin keçeke Zîlanê heye. An jî keçeke Zîlanê bijîşk e. Keçeke Zîlanê mamoste ye. Lê ya rast em nizanin kijan keç a Zîlanê mamoste ye. Navê wê çi ye? Em nizanin. Lewra ev veqetandek ne bi nav kiriye. Teşeya duyemîn a veqetandekên nebinavkirî, navdêr, veqetandek, rengdêrên hebûnê. Li vir veqetandek dikeve navbera navdêrê û veqetand û rengdêrên hebûnê. Mînak, keç û rengdêra hebûnê wê. Bi rêya veqetandekê keçeke wê. Çima eke li vir bi keç re hatî? Ji ber ku keç navdêreke me ye. Keçeke wê. Keçike Zîlanê, keçike wê. Em nizanin kijan keç a wê. Lê ema keçike wê heye. Keçike wê bijîşk e. Keçike wê mamoste ye. Teşeya sêyemîn, navdêr, veqetandek, rengdêr. Li vir qertafên nebinavkirî dikeve navbera navdêrekê a rengdêrekê. Keçeke xweşik. Keçike hebû, keçike xweşik. Em nizanin navê wê çi ye, keça kê ye. Tenê em dizanin keçike xweşik hebû. Teşeya çaremîn a veqetandekê nebinavkirî, navdêr, veqetandek, daçek. Mînak, keçeke li qadê. Keçike li qadê hebû, pir dirêj bû. Keçeke li qadê hebû pir dirêj bû. Em nizanin keça kê bû. Teşeya pêncê ji veqetandekên nebinavkirî, navdêr, veqetandek, cînavka girêkî ku. Mînak, keçeke ku min dît. Keçeke ku min dît, keçeke xweşik bû. Dîsa jî ez nizanim keça kê bû. Teşeya şeşemîn ya veqetandekê nebinavkirî, navdêr, veqetandek, cînavkên pirsê. Mînak, keçeke çend salî ye. Keçeke çend salî ye? Ew keçeke çend salî ye? Li vê derê em kanin hinek mînak li ser veqetandekên nebinavkirî bînin. Mînak, pênûseke min. Pênûseke min. Dareke Elî. Maleke ji gund. Maleke ji gund. Dibistaneke mezin. Dibistaneke xweşik. Dibistanine li bêjêr. Maline hene di gunda. Maleke min. Rojeke min. Rojeke Zîlanê. Hefteyeke dirêj. Saleke germ. Rastiyeke mezin. Şervanekî şer. Şervanekî di şer de jiyana xwe ji dest da. Şervanekê di şer de jiyana xwe ji dest da. Li vir em tên dawiya waneya me yê pêncemîn. Di xêr û xweşiyê de bin. Silav û rêz.